Vale. Thank you, Atema. Değerli basın mensupları, Hevalên hêja yê öncelikle ragihandinê hepinizin eline sağlık. berî her tiştî ji bo kedawe spas dikim. Demek dirêje divê karê hilbijartinê de me bi hevre kar kir. Demek dirêje em bi hevre kar dikin û îro em ê keda wan hilbijartinan encamê wan bigirin. Dem hat. Giştî xelkê me yê li Tirkiye dengê xwe îro bikartînin. Hêviya me ew e ku dengê tê bikaranîn ji bo aramî, hezkirî, ji bo aştî, ji bo demokrasî, ji bo edaletê bibe. Wek amûrekî ku li Tirkiye ev yek pêk bê. Li Tirkiye nehuquqiyên gelek zêde, neheqiyên gelek zêde çêbûn. Lê îro bi vê hilbijartinê derketiye holê ku êdî guhertinek mezin çêbibe. Em hemû li bendî ne, hemû xelkên li Tirkiye, gelên li Tirkiye hêviya wan heye ku guhertinek çêbibe. Hêviya me jî ji van hilbijartinê heye. Me jî îro dengê xwe li wanê bikaranî. Ji bo biratiyê, ji bo aştiyê, ji bo demokrasiyê me bikaranî. Ji bo giştî Tirkiye banga me jî ew e ku dengê xwe ji bo vê yekê bikarbînin. Hêviya me dîse ew e ku bibe ya xêrê. Îşev bi hêviyekî mezin em li bendî vê yekê ne ku qedera Tirkiye bêguhertin. Çavê me hemû li wan sindoqê li dibistana ne ku dema ve bin û encamekî baş jê derkeve. Kelecanek mezin heye, hêviyekî me mezin heye. Ji bo her kesekî li Tirkiye ku dijî divê ev kelecan hebe, ji ber ku reşbîniyek hebû, xirabiyek, sîstemek xirabiyê heye. Divê îro pê ve ev xirabî bi dawî bibe, ev sîstem biçe, ji bo jî me dengê xwe bikaranî. Û hêviya me ye ku Tirkiye jî vê yekê daxwaza me jî ev e ku Tirkiye bibe ciyekî aramî û demokrasî. Ez ji dil vêya bawer dikim ku wê bibe jî. Ankara'ya geçeceğim. Ez derbasî Ankara'ya bibim bi frokeye li giştî navenda me giştî li wê derê gel havalê xwe em ê encamê hilbijartinê bişopînin. Spas ji bo we.